Dijyanê de gelek caran peyva xwezî atêb karanîn, ev pey, poşmanî, jibîrkirin, gêmasî, xemsarî, ters, wastî bûn û nedîtina pêşerojê ye. Di destpêka sala 2021 de mehsûs dabû xwe ku em ê gêmasiyên sala berê neyên dubare kirin. Diviya ew gêmasî bihate ne telafî kirin û di sala nû de hedefên mezintir me daban pêşa xwe. Dema ku em îro derbasî sala 2022 bûn, em vegeriyan me li du xwe nihêrî û me dîsa got xweziya. Sûzê ku me di sala 2021 de dabûn xwe, me pêk nanîn. Hedefên mezin li dera heman, gêmasiyên salek berê jî telafî nekirin û zêde kirin. Me Kurdistan azad nekir, rêber apo azad nebû, tecîd dawî nekir. Me dawî li desthilatdariya Erdogan neanî. Li girtîgihan di rewşa girtiyên siyasî de tu guhertin çê nebûn. Li Rojavayê Kurdistanê û li gelek deverên din me pêşî li êrişên dewleta Tirka dagirker negirtin. Me Efrîn û Serîkaniyê rizgar nekirin. Di sala 2021 de me çi nekir. Me pêşî li şewatandina daristanan û xerakirina goristana negirt. Ji bo yekîtiya netewî ew xwas hewildan hebûn, me nekarîbû pedekê tevîvan xebatan bikin. Me nekarîbû pedekê ji nava lapên dijmin rizgar bikin. Li herêmên parastinên medyayê êrişên dagirkeriyê hebûn. Me bi qasîdê hat xwestin, me piştgirî nedan gerîla. Gelek caran em li cenazeyên şehîdên xwe xwedî derneketin. Li gelek deverên Kurdistanê ew xwasî xur û ajan bi ceh kirbûn, me nekarîbûn pêşî li suîqasên dijmin bigirin. Derfetên mezin çêbûn ku em dîplomasiya xwe pêş ve bixin, lê me ev xebatê xwe sinûrekê hişt. Di sala 2022 de divê em çi bikin? Divê doza Kurdistanê çareser bibe. Ji bo vê yekê jî pêdivî bi têkoşînek xurt heye. Divê herkes tevî vê têkoşînê bibe. Pêgava demdema azadiya Öcalan'e divê îsal bigihije hedefa xwe. Serê her tiştî divê piştgiriyek û xwedî derketinek mezin bidin gerîlayê Kurdistanê. Çawa di sala 2021 de destûr nedan dijmin ku di xaka me de bi cih bibe, bila bi vê hêzê dijmin li Kurdistanê berteraf bike. Divê Efrîn û Serêkanî jî tê de hemû herêmên hatine dagirkirin werin rizgarkirin. Divê kampanyaya ji bo pekekê ji lîste Ewropayê derbixin were xurtkirin û di dewsa pekekê de faşîzma Erdogan were bi cih kirin. Me tirsiya li ser Şengalê didûme. Dixwazin peymana nehê cotmehê ya 2020 pêk bînin. Li Şengalê berxwedanekeye û divê îsal ev berxwedan ji derve were xurtkirin. Parastina Şengalê bi tenê ji xelkê Şengalê re neyê heştin.